Birêz Selah Hesen, Cigirê Rêveberê Nivîsîngeha Dihûk ya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî payekî rast e xwe dij Dihûkê di gel me de be. Birêz Selah, gelek spas ku hûn gel me de ne. 13 sala ji bo penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê li Dihûkê bi taybetî jî çi hatiye kirin, çawa alîkariya wan hate kirin, çimkî dê hêdî hêdî milefa vegerê bête vekirin. Em wek Dezgehê Xirxazê Barzanî li parêzgeha Duhokê ku serperiştî û rêvebirina hemî kempêt aware û penabera dikin, taybetiyê penaberat ku dikene çar kempêt penabera nêzîkê 10,000 xêzan e ku em rêvebirina wan dibin. Her li seretaya destpêkirina me bi rêvebirina kempa de me êk slogan hebû ku ew şîşanazî ye mirov xizmetkarê miletê xwe be. Di wî wextî de me hemî asankarî û hemî hemahengî li gel hemî rêxirawa kirî ku ev xelkê me yê penaber bi awayekî baş û ciwan û mirovayetî û serederî li gel bête kirin û xizmeta wan bête kirin. Em wek Dezgehê Xêrxwazî Barzanî berdewam in di saporta vî xelkî de, hemahengîkirin li gel rêkxirawên cîhanî û her wesayên lokalî. Hûn dizanin ku mandêtê bi rêvebirina penabera UNHCR yan UN e, em rojane hemahengî me ya li gel wan heye ku rewşa niha çawa serederiyê li gel bikin. Belê em wekî dibêjin piştrastî dane xelkê xwe ku em Barê sala yanê behskirina hemî wan xizmetên hatine pêşkêşkirin nava 13 sala da geleka bi zehmet e lê çi ne ew projeyên giring yên hatine pêşkêşkirin bi giştî çend penaber bîne bo nimûne li Dihokê kempa Dûmî sêdî hêdî çend vegerayne çawa xizmeta wan hatiye kirin ji wan projeyên giring 13 salan de. Di van 13 salan de me proje gelek giring hebûne. Yek ji proje gelek giring ku em behs bikin vekirina çendîn senterên pîşeyî û fêrkarî ji bo hindê xelkê me fêrî karekî bit û û bitir îtîmad deng de ser nefsa xwe bo karkirinê. Ev e xoşbextane bo cihê hindê ye ku pitir ji 50 salê xelkê me yê penaber ku fêrî karî bûn û kar heye. Lê eger em kempa domîz bikene nimûne vê gavê pitir ji me 1200 dikane li nav kempa domîz hene ku yê xelkê penaberên yê rojava ne ku her ew bi xwe kar dikin û û qûtê xwe yê malê ji wan wan dikane tînin. Ji derî hindê jî me gelek hemahengî li gel gelek rêxira pitir ji 20 30 Senter me li nava kempê de hene ji bo hindê ku fêrî karekî bin yan em dibêjinê small grand business yan em projeyekî biçîk deran bo hindê ku şên qûtê xwe yê wekî dibêjin yê xêzanî jê bîne derê. Û bêgoman me êk iştewerê me yê gelekî muhim ji nava kempên penaberan de ew e ku jêrxana kempê em baş bikin. Em berdewam li gel Rêkxirawa UNHCR, li gel qonsila, li gel rêkxirawê nêvdewletî û bi hemahengî li hikûmeta Herêma Kurdistanê Ew şelterê hatine ava kirin wextekî emergency ya bûne ava kirin vê gavê berdewam ew şeltere hêne update kirin hêne nûjen kirin çi av û ava ro bi çi girêdayî bi kehrebê ve çi girêdayî bi wan senterêt êt hikûmî ve ji bo hindê ku ev rewşa vê xelkî jiyana wan ya gozarî baştir bid nava kempa de û em hêşta berdewam in û êk ji tewerêt me yê muhîm bo paşa rojê ew e ku senterêt roşenbîrî û senterêt fêrkar û yê pîşeyî Taybet ku zêdetir lê bihên ji bo hindê ev xelke heger sibeyî vegera cih û warê xwe jî ew e ku skîlekê, meharekê li gel xwe bede cihê xwe. Temam. Te behsa vegerê kir. Yanê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî alîkariya xelkî kiriye. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî bi giştî. Çi planek heye ji bo vegerê? Yanî dê bi çi awayekî alîkariya penaberan bête kirin, bi çi awayekî li wêrê jî dê harîkar bin gel wana da ku ev peywendiya berdewam be weke Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ji bo alîkarîkirinê. Em wek Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li dîv prensîpêt mirovatî û herwesa yê nîvdewletî kar dikin. Çi wextê behsê vegerê hate kirin li gel rêkxirawa UNHCR û UNê em dê hemaheng bin û herwesa dê hawkar ji bo hindê ew hawkarî em li vêrê bikin em li wêrê jî bikin û bêgoman ya diyar e û roa qenatê we jî yê diyar bû ku em li vê gavê li Efrînê kar dikin û rêk bête dan dê em li hemî cihê ew minteqê şer û alozî lê hêne kirin ku herin herin hanaya xelkî ve biçin. Bo hindê ku em wî sloganê em îstimal dikin ku şanaziyê mirov xizmetkarê miletê xwe bit em kar bînin. Vê gavê xizmeta me ya berdewam e li Rojavayê Kurdistanê jî Efrîn ku êk ji cihaya ku em lê kar dikin. Û dubare em dibêjin her cihekî ku xelkê me biştê û qesta vegerê bikite bi heza xwe em tê berdewam bin bi harîkarî kar harîkirinê li dî prensibêt mirovayetî ku ew ê em li ser hatîne rêvebirin. Vêca ez sê aliya behs dikim. Heta nuke bi taybetî jî ku ev e heftiyek e hema bêjî piştî ji navçûna rejîma Beşar Esedî. Hîn weke dezgehekê xêrxwazî û giring her cihekê pêtivî bi alîkariyê be hîn destê alîkariyê dirêj dikin. Û hikûmeta Herêma Kurdistanê weke aliyê ku em bêza Kurdistanê vekirî ji bo wî penaberan û gel hikûmeta Iraqê ku gela cara behsa girtina dergehên kempan kirîne. Hîç peywendiyek li vê domayikê çêbûye ka bi çi awayî kar ser vî babetî bête kirin, mebesta min jî vegere û li wê derê jî alîkar bin. Her wek tu dizanî ku ev rewşa niha tê de ev berî heftiyekê ye yan deh roja çêbûyî ku gelek ye ye xêra bû wekî dibêjin. Me kombûn kirîne li gel cihê peywendîdar ji bo hindê her rewşeke bihête pêş em wek dezgehê xêrxwazî Barzanî wek rêkxiraweke karê mirovayetî kar diket amade ne hemahengiyê bikin amade ne li dîf wan prensîpêt dewletî û her wesa yê Kurdistanê û Iraqê ser me bihête rastpardin em kar bikin. Em amade ne hawkarî xwe bigehîne her cihekî ku rêk bo me bihête vekirin em bideynê. Vê gavê hemî peywendî têne kirin digel cîhatê dî li Kurdistana Rojava jî û li Sûriye hemiyê bo hindê ku em bişên hawkarî xwe bigehîne wan. Di rojê bihê de ekîd li dîf rewşê dê bo diyar bit ke carê em dişên heta çendê Hawkarî xwe bigehîne wan cihe. Bêgoman em li gel xelkê xwe ne, li vêrê bin em dê hawkariya wan kirin û xizmeta wan bikin û gehne wêrê jî em dê her xizmeta wan bikin ji bo hindê em wî prensibî mirovatiyê bi kar bînin. Temam. Li destpêka babetê penabertiyê yanî eger behsa beriya 12 û 11 sala bikîn gelek bîn aliyên nêvdewletîn ku alîkarî pêşkêşî hikûmetê dikirin, destê xwe digel destê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî danabî ji bo ku alîkariya penaberan bikin. Lê Hêdî hêdî vegeriyan, yanî mebesta min jî ew rêkxirawe nema bi tenê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ma û dê bimîne jî weke alîkarî pêşkêş kirin. Zanim nûke çi aliyekê nêvdewletî destê alîkariyê dirêj dike yan jî dîsa Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî digel hikûmetê bi tenê ne di vî babetî de. Dezgehê Xêrxwazî Barzanî vê gavê mesûliyeta mezin wekî dibêjî keftiye ser Dezgehê Xêrxwazî Barzanî her wisa Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Piştî van rewşa dawiyê li Okranya û li Ewropa û Xezze û guherîna ya wekî dibêjin ya xerîta penaberiyê û ziyanê Welê hatiye ku pitir ji 70 sedê ew hawkarî hatine Iraqê û Kurdistanê kêm bin. Ev jî bûye bargiraniyek bo bo hikûmeta Herêma Kurdistanê her bo me jî wek dezgehê Xêrxwazî Barzanî. Em di rojane peywendiyê de ne li gel konsula, li gel rêkxirawên dîtir, li gel rêkxirawên ku heta li bin çetra UN şol neket yan ew ê ku ji dervey çetra UNê ku bo hindê em Bêjne wan ku rewş hêşta ya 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 hindê ye ku hêşta hûn bihên hawkariya me bikin li Kurdistanê. Hêşta pitir nêzîkî 350 hezar heta 400 hezar xelkê awar û panaber li vêrê heye. Hêlana vî xelkî bi vî şêweyî neye rewa ye, neye mirovatî ye ez bêjim vî vî awayî. Lewa barê me giran e lê em wek Dezgehê Xêrxwazê Barzanî em gerentiyê dene xelkê xwe ku em çu cara navekêşin vê muhima me hatiye dan û ku xizmetkirina vî xelkî de. Lê em berdewam heger hûn bibînin berdewam li ser peycê me dezgehê jî xarê ku konsul û ajansên dewletî hên behsî rewşê dikin û mihawile dikin ku hindek donerî hindek fandî bînin bo minteqê. Lê ez dibînim ku piştî rewş ya Sûriye û Xezze wan minteqa aloz bê ku donation ya kêm bûyî bo Kurdistanê. Lê em hemî hewla deyn ku em xelkê xwe pê nehêlin xizmetgozariyê wan baştir lê bikin ku vê gavê rabtire xizmetgozariyê ti jiyarê ku dezgehê Xêrxwazê Barzanî li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemahengî bi rêve dibin û û hemî mihawelekî ne ku bi serkeftiyane bi rêve bibin. Gelek spas birêz Selah Hesen cêgirê rêveberê nivîsîngeha Duhokê ya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî payekê rasta xweş Duhokê di gel me de bûn. Gelek spas bû we.